Bajarên Bakurê Kurdistanê dibin bandora peleke berfê demane. Piştî herêma Serhedê li herêmên Riha, Diyarbekir, Mêrdîn, Şirnex û Semsûrê jî berf bariya. Ji ber berfa zêde riya di navbera Mêrdîn û Diyarbekir û Riha û Diyarbekirê bû demeke ji çûnehatê re hat girtin. Ji ber berfê di çûnehata nav bajêr de jî astengiyan rûdan. Lê belê, welatî ji barîna berfê keyfxweş bûn. Berf atına bir hoş he. Jibuna mele jibuna hani toprağa jibuna sağlığı yani jibuna her çeşitli baş aslında jartkide. Yani hoş he yani çağa berfti kefa mele jitti. Allah'ın rahmetidir. Ev rahmete xwedeye, ev berekete. Baş bu ku berf lêkir. Ev berf de gelek nexweşiyan ji holê rake. Bilêkirina berfê metirsiya hişkesaliyê jî nema. Li Bakur, îsal di pahîz û destpêka zivistanê de berf û baran têr nebariya. Lê belê, berfa di sibatê de lê kirî, keyfa cotkar û ajaldar û welatiyan anî. Rêjeya ava bendavan jî kêm bibû. Lê belê, bi barîna berfê tê çaverê kirin ku rêjeya ava bendavan jî zêde bibe. Ji aliyê din ve welatiyên ku bêriya berfê kiribûn, bi malbata xwe re bi berfê lîstin. Ji ber berfê di nava bajêr de hin astengî çêbibin jî, Barina berfe matrisya heşke saliye juhule rakir u veya keji velati bekta var kir. Aftine bu, cigi avne ma bu, kurallı bu, ekintine bu, her dere aftine bu, zua bu, arzua bu, iyi ki ber barin, iyi ki van ve berfeket pır pır fayda yiye. Ve zaten vanı bana zıbıstan ji ne mümkün başlar bas bana. Jiboy erzağa, jiboy abine pır başı. Hani hoşçı bana, kip ama jertiyem kip hoşçı. Berf zıftan şirli tüne bana ve şirliyahat baş bereket abi. İnşallah bu tevde insana baş be. Riya zedetiri hezar gundavaran hatiye girtin u havlen vekrina van riyan berdavam dikin. Luguri ragahandina saziya keşu havayı, li Diyarbekir, Riha, Mêrdîn, Şirnex, Semsûr u Xarpêtê, barina berfe de roja yekşemeji berdavam dike. Te çavere kirin ku livan bajaran di navbera 26 santimetre de berf bibare. Hasan Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.